ترکیایە داگیرکەر و کۆمکên ئۆپۆزیسیۆنا سووریایی دووری قانون و ڕێزکên مرۆڤی ژیانê li şêniyên resen dikin dojeh. Bi derbasbûna 7 salan re pileya girtin, revandina mirovan, tawan, teqîn û termên nenas li deverên li jêr destê Tirkiyaya dagirker bilind dibe û sînorê tawanên cengê jî derbas dike. Navenda bi belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyeyê raporekê belav dike. Li gor wê ji serê salê ve 151 kes li Efrînê bi destê komikên opozisyona Sûriyayî û Heyet Tehrîr el Şamê li deverên Bakur Rojavayê Sûriyayê ketine zindanan. Girtina wan jî bêy biryareke dadmendiyê pêk tê û hemû jî bi rengekî hovane û dûrî qanûnê ye. Navend dibêje ku ev hejmar hatiye bi belgekirin, lê tîmên wan nekarîbû xwe bigihîne gelek kesên ku çarenivîsa wan nayê zanîn. Çimkî ew ne tenê tên girtin, lê belê îşkenceyeke giran li wan dibe û di zindanan de tên windakirin. Ji sala 2016 ve pêxwasên Tirkiyeyê jiyan li mirovan herimandiye. Navenda bi belgekirinê eşkere dike ku ji çaxa peyên Tirkiyeyê ketine nava axa Sûriyeyê aramî jêreviya ye. Ji wê çaxê de 10,207 kes hatine kuştin û birîndarkirin. Bêtir ji 9,000 hatine girtin. Ji wan nêzî 6,905 kes li beramber dayîna pereyan hatine berdan, lê çarenivîsayên din nayê zanîn. 181 kes li jêr îşkenceyê di zindanan de hatine kuştin. Her wiha 506 kes li ser sînor bi guleyên cendermeyên Tirkiyeyê hatine kuştin. Ji wan 103 zarokin û 67 jî jinin. Navend piştras dike ku ev tawan û binpêkirin li jêr çavdêrî, ferman û bejdariya Tirkiyeyê pêk tên û bi rengekî sîstematîk komên çekdar û terorîstan belav dike.